Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Seyyidul murselin ve imamul muttaqin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re, selama Xweda ezze ve celle li ser we temaşevanên hêja re, rehma Rebbê alemê li ser mirî we temaşevanên hêja re bê, Xweda ezze ve celle destê we û destê mirî we li cennetê bigeynê hevdi, Xweda ezze ve celle cennetê rizqê me gişkiya bike înşellah. Gelê temaşevanên hêja di destpêkirinê sohbetê de hûn ê qusûrê min af bikin, careke di ez ê daxwazekê ji we bikim, ji bo ku va sohbetê min bigeynine pir însan a, yanî zêde zêde însan ji vê sohbetê xeberdar biwin, ji bo wikê daxwaza min ji we vay, hûn zanin di youtubê de yanî li wê derê butonek heye dibêjê begen butoni ku heger li we newê zehmet ku we vîdeo seyr kir we temaşe kir wê begen butonuyê tiqlamîş bikin û ku ji we tê se heger hûn zanin se yanî xêra xwe hema li wê derê yorumeke biçûk bikin ku çiqasî begeni zêde bin yorum zêde bin youtube wê vîdeoyê pêş de tînê pir însan wê vîdeoyê dibînin Xweda Ezze ve Celle înşellah Ji we razî bê Rebbê alemê dengê Îslamê bilind bike. Xweda Ezze ve Celle dua bikin min ji Îslamê re, min ji heyata Resûlê Ekrem re neke perde. Temaşevanên hêja wedî me behsa pêxemmelxiya Resûlê Ekreme siftih kir. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ya şêxa çel bû li bajarê Mekkê bû pêxember, gazî çend însana kir, Eba Bekîr, Xetîce, Elî, bi destê Hezretî Ebû Bekîr Çend sehabiyê mezin ew ê li ser heyatê mizgîna cennetê istandinî bûne misilman, li wê derê min dî min ji we re behs kir, min got ku li bajarê Mekkê xûna siftih hate rijandin. Di xûna siftih di mala aîlê pêxemberê Xwedê de yanî kurê Hezretî Xetîcê Harîsê kurê Ebû Haley. Xûna wî hate rijandin, bes vê carê di tarîxa Îslamê de dikê xûna muşrikekî jî werê rijandine. Ew xûna wî muşrikî jî navê wî muşrikî Ebdullahê kurê Hattal e. Ê xûna wî muşrikî rijandî jî xalê pêxemberê Xwedê Se'd îbnî Ebû Weqas e. Rojekê di nav wan de tartişmek çêdibe, ew Se'd îbnî Ebî Weqas hestiyekî dêve dike destê xwe, di nav serê Ebdullah îbnî Hettal de lê dixe, li wê derê xûna muşrikekî tê rijandin, misilman pênşeşek in, rape muşrika dikin, muşrik dirivin, xeber digeyînê pêxemberê Xwedê. Resûlê Ekrem dibêje na, wê werga nekira. Niha ne zemanê vê tiştê ye, niha zemanê daweta özel e. Em niha nikanin xwe ber tiştê wisa din, em nikanin bi muşrika re xwe rakin, xwe deynin, niha ne va zemana ye. Û Resûlê Ekrem ji wan re dibêje ku vir û şûn da ku em dikê dawetekê bikin, dawetê me dikê kes pê nehisê, dawetê me dikê daweteke özel bê. Yanî em dikê hema ji her şexsî re dawetê nekin. Em dikê çav xwe rakin ku di kîjan însanî de umûd heyse em dikê wî însanî dawete ser îmanê kin. Û ji sehabiyê xwe re dibêjê ku gelê eshabiyê min li wê derê zaten ê pê îman kirinî şeş heft însan in. Yanî şeş heft însan zêde zêde deh însana îman bi Resûlê Ekrem kiriye. Yanî hîn rojê îmanê siftih in. Ji wan re dibêjê ku vir û şunda topli bi hevdu re megerin. Yanî topli mêne arekê. Bira mişik we çav xwe re nekin, bira mişik we li arekê newinin, ku hûn dikê îbadetekê bikin li dereke veşartî bikin, ku hûn dikê sohbetekê bikin li dereke ji çava dûr bikin, yanî mêne arekê bira ortam bira ortam xeraw newê. Yanî bira hûn û mişik nên li rûyî hevdu nesekinin. Ji bo wekê jî xwe muhefaza bikin, mêne arekê heya ku Xweda Ezze ve Celle qapiyekî xêrê li rûyê me vedike. Şîretê li sehabiyê xwe dike, sehabî temam dibêjin ya Resûlallah û pêxemberê Xwedê rokê li hinda Ke'bê ye, çav xwe re dike ecew kî werê bûyê misilman. Li wê derê şexsek navê xwe Erqam Îbnul Ebî Erqam e. Erqam yaşê xwe 18 ne, bavê xwe zewicandiye, qîzeke Mekkê jê re xwestiye, qîzê jê re xwestî jî yaşê xwe panzdeh şanzdeh ne, Erqam zewiciye, Bavê Erqêm li ser zewaca Erqêm rawiye xaniyek diyarî Erqên û pîreka Erqên kiriye. Yanî bûk û zeve ê nine, bûk û zavê re xaniyek hediye kiriye. Ew xanî Erqam Îbnî Ebî Erqam hinekî dervayî Ke'bê ye, hindê çiyayê Safayê, xaniyekî mezin e, xaniyekî baş e. Berî. Berî ku Erqam bizewicê li mala bavê xwe, yanî mala bavê xwe, bav û dayikê xwe û mal û meriyê xwe qala Muhammed sallallahu aleyhi we sellem dikin di hundir malê de. Dibêjin ku îşte Muhammedek derketiye, Muhammedî wanî ye, Muhammedî hanî ye, Muhammed wanî dike, Muhammed me bi hev re dike dijmin, Muhammed qebîla me, topluma me gîj hevdu xist, Muhammed dijminê me ye. Yanî di hundir malê de her şev, her ro li ser sivrê nigî Muhammed aleyhî selam dixin, Erqam ji wa sohbetana re diwê şade. Ama Erqam bi wa sohbetê wan baweriyê nake. Erqam di hundirî xwe de dibêje, heya çend rojê berê vana digot ku peyê bajarê Mekkê Muhammed e, kes wek Muhammed emîn, güvenilir tune, ama niha jî radibine li nigî Muhammed dixine. Ji bo wê jî Erqam wa gotinê di hundir malê de tê kirin, Guhê xwe nadê wa gotina, dibêje ku ancax ez Muhammed bûnim, ez bi Muhammed re xeber bidim şorê bikim, ez fehm bikim ka Muhammed çi kes e. Resûlê Ekrem li hinda Ke'bê ye, Pêxemberê Xwedê difikirê ye, dibêje ecew kê dera ji Îslamê re boyê mal, ecew em li kê derê kom biwin, ecew kîjan qapî Xwedê li me vekê li ser vê difikirê, Erqamê kurê Ebîl Erqam tê ba Resûlê Ekrem, Ya Muhammed, Min heqê te de hinek tişt bihîstin, ez dixwazim ji devê te bibîsim. Resûlê Ekrem li wê derê ji Erqam re qala îmanê dike, qala Îslamê dike, gotinê pêxemberê me xilas newne, li wê derê hinda Ke'bê Erqam kelîmeyî tewhîdê tînê, îmanê bi Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem dike. Paşê Erqam ji pêxemberê Xwedê re dibêje ku ya Resûlallah, ez nû zewicî me, mala me hey, ez dixwazim te dawete malê kim. Pêxemberê Xwedê jê pirs dike, Malê te li ku derê ye? Ya Resûlallah mala min e li vê derê ye. Temam diwêjê ez ê werime. Rokek du du sera derbas diwin, Resûlê Ekrem mîvanê Erqamê kurê Ebîl Erqam e. Yanî dike herê Darûl Erqamê ye. Pêxemberê Xwedê darê wê malê. Di wê mîvanê wê malê jê re sifreke mezin hazir kirine, pîreqa Erqêm jî îman bi pêxemberê me kiriye, Her duye gênc in, yek 18 salî, yek 16 salî îman bi Resûlê Ekrem kirine. Pêxemberê Xwedê bi malê ve dinêre maleke firey. Got sifre xelas wê Erqam dibêje ku ya Resûlallah malê min maleke pire xweş e, maleke pire mezin e, baxçê xwe heye yanî ji mektebê re, ji mescîdê re, ji îbadetê re, ji cemaatê re maleke tam temam e yanî tam li gorey cemaatê ye. Erqam teklîf dike diwê ya Resûlallah tîye rawî em wa te careke li malê xwe bigerînim. Temam diwê radike li hindir malê digerînê, pêxemberê Xwedê oda digerê, salonê digerê, eywanê digerê, bêxçe digerê. Di hindirî xwe de pêxemberê Xwedê derbas dike, dibêje ku va mala tam mala îmanê ye. Ax aniha Erqêm bigota ku ya Resûlallah bira malê min awe bê. Ku malê digerin ku rû dinin, Erqam teklîfekê ji Resûlê Ekrem re dike. Diwê ya Resûlallah, Madem min îman kir, îman bedelê dixwaze, ya Resûlallah, ez û pîreka xwe fikirîn, me qerar da, malê me mala te ye ya Resûlallah. Va xaniya xaniyê te ye ya Resûlallah. Tu çito bixwazî, tu çi bixwazî se tu wê kanî bikî. Mala min mala te ye ya Resûlallah dibêje, li wê derê Resûlê Ekrem ji Erqam re dua dike. Xwedê ji te razî bê Erqam dibêje, Erqam mala min mala te ye ya Resûlallah. Yanî bifikirin, zeman zemanekî zor e, alem dijminê Îslamê ye. Wî zemanî tu rawî malê xwe pêxemberê Xwedê dî. Yanî her kes bi nazarê nefretê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem ve dinêrê ye. Li bajarê Mekkê xûn hatiye rijandine û malê merî Erqam, bav û diyê Erqam dijminê Îslamê ne. Yanî tiştekî wanî bibîsin dikê Erqêm jî bifetisînin. Di zemanekî wiqasî zor de Erqam diwêjê ku ya Resûlallah malê min mala Îslamê ye. Mala min mala te ya Resûlallah dibêje. Win bifikirin çiqasî qerareke zor e. Yanî tu hîro apartmanekî bidî ne wiqasî zor e. Sîteke te hebê tu wê sîtê di riya Xwedê de weqif bikî wiqasî ne zor e. Yanî çî te hebê se wiqasî ne zor e. Tu malî xwe didiye serva jî tu rûreş dibiye. Yanî mal û meriyê te, bav û diyê te dikê ji te re dijminlixiyê bikin. Yanî tu riyê Xwedê de xerç dikiye, di riyê Îslamê de xerç dikiye û paşê dikê eziyetê li te bikin. Yanî qerar qerareke pire zor e, ama Erqêm îman kiriye, îman bedeleke mezin dixwaze, ji bo wê jî Erqamê kurê Ebî Erqam, Mala min, mala te ya Resûlallah gotiye. Pêxemberê Xwedê wê şevê îşê xwe li wê derê diqedê, tê mala xwe, rojek di du sera derbas diwin, sehabiyê xwe li dora xwe kom dike, dibêje ku em dike îşte filan rojê, di filan wextê de, em dike li mala Ebîl Erqam bine. Yanî filan rojê piştê nimêja nîvro, yanî piştê nimêja nîvro hûn zanin xelkê Mekkê gîr radikevin, dikevine xew, hewa li wê derê germ e, dikevine xewa qeylûlê. Wextê ku Mekkeli gîr raketin ketine xew, dûyî nîvro di wê germê de windikê hêdî hêdî yek bi yek herne mala Erqam Îbnîl Ebîr Erqam e. Windikê herne wê malê li hêviya min win û sehabî li wê malê kom diwin, Resûlê Ekrem jî tê wê malê, wê derê, Wê derê dikê mekteb, li wê derê dersê dikê bi sehabiya re, li wê derê îstişarê dikê, li wê derê îbadetê dikê, li wê derê ayetê Quranê dixwînin. Pêxemberê Xwedê di mala Ebûl Erqam de li wê derê tedrîseke mezin dikê. Yanî li wê derê peyê Îslamê yetiştirmîş dikê ye. Yanî peyê ku dikê ji Îslamê re bûne xizmetçi, ji mala Ebîl Erqam derketin. Li wê malê li ber destê Pêxemberê Xwedê eğîtimeke mezin dîn. Yanî mala Erqêm bû medresa Îslamê. Ji bo wê jî mesela sehabî ji malê Darul Erqam re, dar mal dêmek e, yanî mala Erqêm re çi dibêjin? Diwên Darul Îslam yanî xaniyê Îslamê. Çunkî Îslam li wê derê hate şorêkirin. Çunkî li ser Îslamê plan li wê derê hatine kirin. Çunkî misilman li wê derê kom bûn, li wê derê bûne cemaat, ew mala mala Darul Îslamê ye. Li wê derê sehabî kom diwin, nimêja xwe dikin, li wê derê bi pêxemberê Xwedê re ayetên nû nazîl bûnî dixwînin, wa ayetane muzakere dikin, Resûlê Ekrem bi wan re şorê dike, sohbetê dike, ku şev tarî diwê, yek bi yek di hindir malê derdikevin, bela diwin. Yanî nê aqilê me keliya kesî ku dike li malê Erqêm kom biwin. Çunkî Erqam ji qebîlê Ebû Cehîl e. Yanî Erqam meriyê Ebû Cehîl e, mirovê Ebû Cehîl e. Xweda Ezze we Celle got çito ji saraya Fîr'ewûn Mûsak derxist, ji qebîla Ebû Cehîl jî dikê Mûsakî hîro derxêye. Yanî Mûsa dikê neqedin, Ebû Cehîl dikê neqedin. Heya roja qiyametê îman û înkar dikê li hember hevdi bisekinê. Got Xweda Ezze we Celle miraz bikê se, Xwedê bixwazê se, Ji malê Ebû Cehîla kanê Mûsa derxê, qebîle qebîla Ebû Cehîl e, ji wê qebîlê Xweda Ezze we Celle Mûsak derxistiye navê wî Mûsayî Erqam Îbnul Ebîl Erqam e. Li wê derê sehabî kom diwin, li wê derê sehabî têne arekê. Erqam misilmanê ya çardayê ya panzdayê. Yanî heya ku Erqêm îman kir 13 14 însan hatine ser îmanê ye. Erqam û pîreka xwe ya misilmanê çardan e ya yê panzdan e ya jî yê şanzdan e. Îxtilaf heye ama tewr zêde ya misilmanê panzday ya misilmanê şanzday. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li wê derê bi sehabiyê xwe re dersê dike, li wê derê bela diwin Erqam Îbnul Ebîl Erqam mala xwe xizmete Îslamê kiriye. Zeman derva siwê tabî li wê derê yanî misilman bûne panzdehê misilman bûne şanzdehê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ketiye nav daweteke özel e. Yanî Ebabekîr mesele ku kê diwînê wî dawete îmanê dikê, Pêxemberê Xwedê jê re dibêje Ebabekîr bisekine, her kesî dawete îmanê meke, dawet daweteke özel e. Yanî teşkîlatlanmê me, em dikê werne arekê, em dikê veşartî werne arekê ye, ama dawetê me ne daweta veşartî ye. Dawetê me yê aşkere ye ama dawetê me daweteke özel e. Yanî em dawetê xwe aşkere diwêjin ama em ji her kesî re nabêjin, em meydanê nabêjin, em wê dawetê xwe bi her kesî re pareve nakin. Zeman zemanê daweta özel e. Sê sal e Resûlê Ekrem û sehabîyê xwe dawetê özel dikin, peyê özel, peyê tê çira heyî, peyê ku dikê ji Îslamê re biwin, wa peyana Resûlê Ekrem dawete îmanê dikê. Ku sê salê pêxemberlixiyê sifteh xelas dibin, Xweda Ezze ve Celle ayetekê nazîl dike, di sûreyê Quranê de dibêje ku Estaizu billah we enzîr eşîretekel eqrabîne, Ya Muhammed mal û meriyê xwe hişyar bike dibêje, Xweda Ezze ve Celle dike wana hişyar bike. Ama heya wa sê salana wa sê salana li bajarê Mekkê Resûlê Ekrem li cem Ke'bê dengê xwe bilind nekiriye. Negotiye ya eyyuhennas, ya eyyuhennas werin îman bikin werine ser îmanê na. Yanî bi peya dawet kiriye. Yanî mesela peyakî nolê Erqêm, peyakî nolê Mus'ab, peyakî nolê Evdirrehmên peyê wergayê mezin dawete îmanê kirine. Dawet daweteke özel e. Li wê derê tabî ku Darul Erqamê telebe kom bûn, di Darul Erqamê de çend telebê xwe hene, hemû ez wan re jî we re pare vekim. Yanî di îçî şeş sala de 45 telebê Darul Erqamê hene. 45 sehabî di Darul Erqamê de dersê ji Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem distînin. Pekî ew 45 sehabiyane em dikê qala sinifê wan bikin. Kî xandiye, kî nexandiye, kî feqîr e, kî zengîn e, ez wa bilgiyana jî bidime we, kî mêr e, kî jin e, çend kelîma jî li ser wikê yanî li ser mektewa Îslamê ewil em biaxifin, em şorê bikin ku em kaniwin Darul Erqamê fehm bikin, ku em kaniwin wê mektebê pêxemberê Xwedê fehm bikin. Em pê va dinêrin mesele cinsiyê wan, cinsiyetê wan, Çend kes peyan e çend kes jin in, 32 kes ji wan peyan e zelam in, 13 kes ji wan zin in. Yanî 32 peya 13 jin çi dike 45 însana dike. Em bi Darul Erqamê ve dinêrin pêxemberê Xwedê di mekteba xwe de ders nedayê peya tenê ye. Yanî peya tenê pêşa dernexistine. Di nav wan de pîrek jî hene. Yanî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di wan rojê sifteh de pîrek jî dawete Darul Erqamê kirine, pîreka jî li Darul Erqamê dest ji pêxemberê Xwedê standiye. Yanî Îslam jina şunda nadê, yanî Îslam jina paşa nadê, Îslam qîmetekê didê jina, jin di dînê Îslamê de qîmetin e. Qîmeteke jinayê mezin li ber dilê pêxemberê Xwedê heye, Îslam qîmeteke mezin didê jina, ji bo wê jî ji 45 teleba sû dide zelam in, mêr in, 13 jî jin in. Yanî kê gotiye Îslam qîmetê nadê jina? Kê gotiye Îslam jina şinda didê? Wellehî qîmetê Îslam didê jina, tu sîstem, tu sîstemê beşerî, tu dînê din wê qîmetê nikanin bidine jina. Li bajarê Mekkê bifikirin, li wê derê Miletê Mekkê qîzê xwe rûreşi didîn, saxî dikine binî heriyê, li wê derê qîmeta jina tune û jin nola malekî û jin li sûkê li çarşiyê dirfoştin, tu qedr û qîmeta jina tune û 15, 20, 25 jinê wana hebûn, Îslam hat, Quran hat, got ku jin emanetê Rebbê alemê ne, jin emanete peya kirin û got ku çara zêdetir û nikarin bi wan re bizewicin, ama ê Xwedê xwestî yek e, heya çara rê dayê, ama Xweda Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de israrla dibêje ku bi yeke tenê re bizewicin, yanî barî çarayî giran e û nikanin rakin. Ama ku win maxdûr bûne se ku sixintiyekey sorinekey win kanin bizewicin ama mecbûriyet dişinda Îslam nexaşti winê bi çar pîreka ra zewacê. A Xwedê xasî pîrekeke yanî Îslam qîmeteke mezin didê pîreka. 32 peya 13 jin. Paşê em bi sinifê wan va dinêrin mesele zengîn û feqîra va dinêrin. Çend feqîr in çend zengîn in? Ji wana 34 kese zengîn in maldewan in ji wana 11 kese feqîr in. Binêrin, heya na we hinek tişt zanûn û niha dibêjin ku yaw Seyda Yaxlîş dibêje, oysa kî heya na me va tişta zanû, Îslam li ser piştê feqîra hate variya. Ê sifteh îman bi Resûlê Ekrem kirînê giye feqîr bûn. Yanî feqîra xizmete Îslamê kir. Yanî feqîra de'wa Îslamê hilda. Yanî Îslam li ser pişta feqîra hate va roja. We heya niha win vê zanin, heya niha ji we re va gotin, Di nav kitabê siyerê de pireka jî va derbas û ama va bîlgiyeke xelet e, tiştekî wisa tune. Binêrin, ew kesê di nav şeş sala de, şeş salê sifte de îman bi Resûlê Ekrem kirinî, ji wana 34 kese zengîn in, ji wana 11 kese feqîr in. Yaw 34 kese zengîn in, 34 kes. Kê gotiye Îslam li ser piştê feqîra hate vêriyê? Kê gotiye Îslam feqîrlixiyê mezin dike? Na, wellehî tiştekî werga tune. Binêrin, rojê sifteh ê îman bi pêxemberê Xwedê kiriniye zengîn in. Yanî 34 kese zengîn in, 11 kese feqîr in. Ama ku tu devî hineka va dinêrî, dibêjin ya, îşte Îslam li ser piştê feqîra hate variya. Ew dînê di jî li ser piştê feqîra hatine va roja. Yanî feqîra xizmete Îslamê kir. Wellehî ne werge. Em pê va dinêrin 34 kese zengîn in, ji nav we 34 kesa 45 kesa de 34ê zengîn in 11 feqîr in. Hezretî Ebû Bekîr peyakî pirrî zengîn e. Hezretî Osman peyakî pirî zengîn e. Ebdurrehman îbnê Af peyakî pirî zengîn e. Ebû Ubeyde îbnul Cerrah peyakî pirî zengîn e. Yanî ewanayê zengîn bûn û ji me re çi dibêjin? Dibêjin îşte pêxemberê Xwedê binêrin nan tune û bi xwe re dêmekî ji feqîrî hez dikir ku xêncey xurmekê xêncey pariyek nan tiştek tune û bi xwe re. Ezîzê min, ma tu hew û pêxemberê me nexwar? Wellehî tune û heger hewiya pêxemberê me jî yê bixwara ama tune û wexta ku heyî pêxemberê Xwedê û sehabiyê xwe bi şeklî tewrî şeba û bi wê hebûnê ya şemîş bûn. Yanî Xweda Ezze we Celle heger nî'metek da te, tîye qîmetê wî nî'metî zaniwîye. Dibêjin ya îşte Îslam li ser piştê feqîra hatiye va riyayê. Îşte ku kî bi wê misilman se, feqîrî qedera misilmanayê. Wellehî ne werge. Ku kî ji we re diwêz werga diwêjiyê se derawa dikê. Zengîniyê rind e, zengîniyê şebaw e, bes bira meriv zengîniyê xwe di riya Xwedê de xerc bikê. Ava sehabiyê min behsê kirinî jê 34 kesê zengîn hêya. Wana ku bûne misilman îçî du sala, sê sala, pênc sala da zengîniya xwe hat li sifirê sekinî. Yanî ku bûne misilman, ku îman kirin, zengîn in, serweteke xwe, mîrateke xwe yê pire mezin hey, ku diwine misilman zengîniyê xwe di riyê Xwedê de înfaq dikin, tên li erdî reş disekinin. Ama ê îman bi pêxemberê me kirinî însanê zengîn in. Yanî îslam li ser piştê feqîran natevariya. Hanî em dibêjin ya welle zengîn e timih in, feqîr e comerd in. Za tu ku ne feqîr bê îslam li wir tê namînê. Newerge, zengîn hene, mêr kurê mêra hene. Xwedê zengînê mêr kurê mêra zêde bike înşellah. Ê li rojê ewil di dora pêxemberê Xwedê kom bûnî zengîn in. Wana zengînlixiya xwe di riya Xwedê de xerc kir. Ji 45 kesa ji Darul Erqamê 34 kes însanê zengîn in, 11 kese feqîr in. Gelê misilmana, yanî em Îslamê xelet fehm nekin. Îslam ne dînê feqîrî ye. Îslam feqîriyê qutsamîş nake, Îslam feqîriyê mezin nake. Tam axsîne, tam tersine Îslam di wê bişixulin, ji toplumê re faydeli win. Li ser şixulekî helal ku win bimirin se ew mertebeke şehadetê ye. Şixulekî helal diwêjê îbadet e. Yanî dibêjê ku sankî windikê nemirin ji vê dunyê re bişixulin, sankî awindikê aniha jî bimirin ji axîretê re bişixulin. Hezretî Elî Xwedê jê razî bê dibêjê ku zuhd, zuhd yanî teqwa di ne feqîriyê de ye. Teqwa zuhd di zengîniyê de ye. Wexta ku Xweda Ezze we Celle her tişt kire nav destê te, tu dikê qelbî xwe bi wa tişta de girê nediye, tu dikê qelbî xwe bi wan ve girê nediye. Ku te qelbî xwe bi zengîniyê de girê neda, wiqasa nî'met di nav destî te de ye. Tu qelbî xwe dilî xwe pê de girê nadiye, yanî tu meyle malê dunyê nakiye, awê çaxê xwedanê teqwê tî, xwedanê zuhdê tî, yoxsa teqwa, yoxsa zuhd ne di feqîriyê de ye, zengîniyê de ye. Ku her çiş kete nav destê te, îmtihanê te wê çaxê dest pê dike. Wê çaxê îmtihanê te îmtihaneke giran e. Li Darûlerqamê 45 telebe, 34 e zengîn, 11 feqîr. Demhîd û yeke di ji we re bêjim, ji wa 45 kesa binêrin, 31 kes ê hûr in hûr, yanî ê azad in, yanî misilman ne ê bindest in. Yanî 45 kesa 31 kes yanî ê zengîn in, yanî ê hûr in, yanî ê azad in, yanî ne kole ne, yanî ne mewalî ne. Ji wana 31 kes gî ê Ê zengîn in, gî ê hûr in. Hanî dibêjin ya dîsa bîlgiyeke xelet e ku pêxemberê Xwedê Resûlullah yanî ku pêxemberlixiya xwe îlan kir, berî giya gî kole hatin li dor pêxemberê me kom bûn. Zengîna guhi nedayê kê, ew ê esîl, ew ê soyli, ew ê hûr, ew ê azad. Wana guhi neda pêxemberê me Muhammed, gî feqîr li dor pêxemberê me kom bûn, gî kole kom bûn, gî mewalî kom bûn. Yanî em Bîlal-i Hebeşî va dinêrin, Emmer va dinêrin, Yasîr va dinêrin, Sumeyyê va dinêrin. Erê rast e wana însanê kole ne, tim ewana têne pêş çavê me, Bîlal-i Hebeşî tê pêş çavê me. Em diwêjin ku va dînê Îslamê li ser piştê kola hate variya, li ser piştê feqîra hate variya. Va jî bilgiyeke xelet e, ilmekî xelet e. Binêrin ji wan kesana 31 kes hûr in, yanî 31 kes zengîn in, ji wan re heft kes mewalî ne. Mewalî çi dêmek e? Yanî berê kole bûne, paşê xwediyê wa kolane ewana azad kirine, bûne mewalî ye. Yanî berê kole bûne, niha ne kole ne. Ji wan re heft kes jî kole ne. Yanî di şeş salê Îslamiye sifteh de 45 telebê pêxemberê Xwedê hene. Ji wan 45 feqê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 31 kes ê zengîn in, ê hûr in. Ji wan re heft kes e mewalî ne, heft kes e kole ne. Yanî Îslam ser piştê feqîra hatiye variye. Na, welleh. Wellehî ne werge em pê va dinêrine. Bîlgî vane di kîtabê me yê siyerê de vana gî derwestiwin. Û gelê misilmana ku em bi bajarê Mekkê va dinêrin, di bajarê Mekkê de 17 kes hene, 17 kes. Belazûrî di kîtabê xwe de dibêje vana êjmartine. Dibêje ku di navê muşrikê Mekkê de 17 kes hem nivêsandinê yanî him yaziyê zanin, him xwendinê zanin. Ji wana 17 kes hem nivêskar in hem xwendekar in. Pekî ji 17 kesa çend kes hatine Darul Erqamê? Ji va însanê zana, va însanê xwendinê û yaziyê zanin. Ji wana jî heşt kes hatin teve pêxemberê Xwedê bûn. Yanî Îslam li ser piştê cahîla jî natevariya. Yanî bifikirin 10,000 nifûsê vî memleketî heye. Di navê 10,000 nifûs de 17 kes xwendinê zanin, yaziyê zanin, nîvî wan hatiye ser îmanê ye. Nîvî wan li dora pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kom bîye. Semede wê Quran dibêje ku Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, bixwîne bi navê Rebbê alemê, yanî însanê xwendî zimanê xwendiniyê zanin, ji bo wê jî wana fehm kiriye ku zimanê Quranê ne zimanê beşera ye, zimanê Quranê zimanê Rebbê alemê, ew însana însanê aqil in, zanin ku zimanê Quranê zimanê Xweda Ezze we Celle ye, ji bo wê jî ji wana nîvî wan li dora pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kom bûne. Demî do bi wan ve dinêrin, yaşî wan ve em dinêrin. Mesele yaş ortalamasî wan çi ye? Yaş ortalamasî wan di arê 25 û di arê 28 de ye. Yanî binêrin li wê derê 45 telebe hene, ortalama yaş oranî wan. Ortalama mesela Hezretê Ebûbekîr ku bû îman kir, ku bû misilman yaşê xwe çend in? Yaşê xwe 38 in. Ku Hezretî Emer îman bi pêxemberê me kir, yaşê xwe çend in? 33, 32 ne. Ama ortalama yaşî wa sehabiyana ve em dinêrin, ortalama yaş aralixî wa sehabiyê roja ewil bi pêxemberê me Muhammed kirinî, yaşî wan 25 û 28 in. Yanî kê gotiye gênc yaremîş nawin? Kê gotiye İslam qîmetê nadê gênca? Kê gotiye İslam li ser piştê îşte îxtiyara kal û pîra mezin diwê? Ê li dora siftih, ê li roja siftih dora pêxemberê Xwedê kom bûnî gî gênc in. Yanî îman, İslam qîmetê didê gêncayê. Gênc îmanê fehm dikine, İslamê fehm dikine, li dora pêxemberê Xwedê kom diwine. Bajarê Mekkê jî şoreke onî heye. Yanî ew ê yaşê xwe bûnî çel, bûnî pênce, ser pênceyê ketinî, bi gênca va dinêrîn, bi gênca qayl nediwin. Digo va gêncana, ax bira vana gênçlixiya me bidiya. Me gênçlixiyê xwe de çi dikir, me gênçlixiyê xwe de çi nedikir. Eynî ew şorana hîro jî têne kirin. Mezinê me jî hîro bi halî gênca va dinêrin. Tabî gêncê me jî hinek gênca Xwedê îslah bike. Gêncê me ku roj ji xew radiwin nêzîke nimî nîvro bi xwe dihisin, çavê xwe daketine, nikan rêva bimeşin. Yanî şev telefonê dikine dest xwe heya nimiyê siwê oyna dilîzin, PUBG dilîzin, sosyal medyê de digerin. Gêncê me wanî jî hene malesef Xwedê wan îslah bike. Ama wellehî îman îslam li ser piştê gênca bilind bû. Yanî ê roja siftih îman bi pêxemberê me kirinî zêdetirê wan gênc bûn, ciwan bûn, ciwana de'wa îslamê li ser piştê xwe siwar kir, îslam li ser piştê gênca hate variyana. Mezinê me jî ku hîro bi wa gêncê me va dinêrin, diwên ku ax bira vana gênçlixê me bidiya. Ma ji va gêncana peya derdikevin, ma va gêncana ji toplimê ra dikê çito faîde li biwin. Wê gazincê ji gênca dikin, di gazincê xwe de jî pir ney heqsiz in, rast e terefê xwe yê heqli jî hene, ama vê rind zaniwin Îslam li ser piştê gênca bilind diwê, dikê gênc sîngê xwe bidine Îslamê, piştê xwe bidine bin barî Îslamê, Gênc dikê Îslamê bilind bikin. Yanî Îslam li ser piştê gênca dikê bilind bûye. Rojên ewil jî ê pişta xwe danî Îslamê gênc bûn. Yanî ê barê Îslamê danî ser pişta xwe. Îslam hil danî, Îslam rakirînî gênc bûn. Hîro jî dikê gênc Îslamê hildine, siwa jî dikê gênc Îslamê hildin. Heya qiyametê jî Îslam li ser piştê gênca dikê bilind bûye. Yanî me Darul Erqamê va nihêrî, me mekteba Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem va nihêrî. Yanî Îslam ne dînê feqîrî ye. Îslam li ser piştê feqîra natiye variya. Îslam dînê zengînî ye. Îslam divê zengîn bin. Yê roja ewil jî li dora pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi we sellem kom bûnî, zengîn in zengîn. Û vê derê ez ji gênca re dixwazim du kelîma bêjim. Gelê gênca! Werin qîmetê vî zemanî zaniwin. Binêrin ku çito di dinyê de çar mewsîm hene. Mewsîma herî xweş, mewsîma tewre xweş bihar e. Wellehî di emrî me re de jî yanî zeman aralixiyê tewre xweş gençlixî ye. Di panzdeh de dest pê dikê, di çelî de xelas dibê. Di arê panzdeh û di arê çelî. Ew 25 salê me re emrê me re tewrî xweş e. Gençlixi zemanê tewrî xweş e. Ku gençlixi carekê ji nav destê me derkevê, careke din ew gençlixiya nawê nasîbê me. Ji bo wê jî mesela alimê me yê mezin diwêjin ku îbadeteke di gençlixê de were kirin ji îbadeteke îxtiyarlixiyê de were kirin xêrtir e. Hîro em bi camiya va dinêrin, li camî îxtiyar hene. Hîro xocê me yê camiya hesret in, li camiyê, li mizgeftê, li mala Xuda Ezze we Celle di gênca bûn in. Gelê gênca werin em hişê xwe kome serî xwe kin. Binêrin va gençlixa ji me kesî re namînê. Werin em vê gençlixiyê xwe di riyê şeytên de îsraf nekin. Em di riyê şeytên de heba nekin. Werin em gençlixiyê xwe qurbane riyê Rebbê alemê kin. Werin em gençlixiyê xwe de di Xweda Ezze we Celle re îbadetê bikin, teatê bikin, em xizmete dînê Îslamê kin. Yanî gençlixiyê xwe di riyê Xwedê de xerc bikin, gençlixiyê xwe di riyê îlîm de xerc bikin. Tiştê şeytên jê hez kirinî tiştê boş in, ew tiştana wellehî dilî me tatmîn nakin, xulqî me fire nakin. Ew tiştê şeytên jê hez kirinî ku em jî ji wa tiştana hez bikin, ew tiştana semede me ji bo dawiyê me felaketeke mezin e. Ez çavê gênca re dimûsim, gênc do, wellehî îslam şerefa tewre mezin e, werin şerefê xwe bi îslamê bilind bikin. Ti mihiya malê dinê mekin, ti mihiya tiştê boş mekin, vî zemanî xwe bi qedr û qîmet bi tiştê vale mekujin. Vî zemanî xwe tewrî xweş, ew tiştê şeytên jê hez kirinî, tiştê betal, tiştê malayanî mekujin. Zemên mekujin gelê gênca. Hîro gêncê me zemanî xwe bi PUBG'ê dikujine. Hîro gêncê me zemanî xwe bi sosyal medyê dikujine. Hîro gêncê me zemanê xwe bi gerê dikujine. Wellehî wexta me tune li dera hanê arek vêketiye di nav wî arî de misilman dişewitine, di nav wî arî de însan dişewitine. Yanî însan bêîman ruhê xwe teslîme Xwedê dikine. Daweke me yê mezin heye, derdekî me yê mezin heye. Em nikanin saeta telefonê di nav destê xwe kin bi PUBG'ya bilîzin. Em nikanin saeta sosyal medyê de bigerin. Derdekî me heye, derdî me yê giran e, derdî me îslam e. Royê sedan kes bê îman ruhê xwe teslîme Xwedê dikin. Werin li ser îmansizlixê wan em bişewitin, em xwe temîr bikin, em xwe tiji bikin, em xwe donamli bikin, em zimanî almanca bielimin, em zimanî îngilîzce bielimin, em zimanî çînce bielimin, em wa gêncana dawete îmanê kin, em ji îslamê re bişixulin. Yoxsa te telefon kiriye nav destê xwe ye, heya nimiya siwê, wê ziqûmê, wê zêrê ti PUBG'ê dilîziye, Tu ne ji toplumê xwe re faydeli dibiye, tu ne ji gundî xwe re faydeli dibiye, tu ne ji memleketî xwe re faydeli dibiye, tu ne ji welatî xwe re faydeli dibiye. Faydeyî faydê te ne li şexsî te hey, faydê te ne li bav û diyê te hey, faydê te li kesekî tune te mala xwe şewitandiye. Tu miriye cinazeyî te kirine erdiye te hace cenazeyî xwe tune. Tu miriye gêncê min, rawe ser niga hişyar bûwe, dera hanê arek vêketiye di wî arî de gênc dişewitine, di wî arî de însan dişewitine, ew ara gerek tu bitemirî, temirandinê wî arî li ser te ferzek e, di şûnê xwe de mesekine, rawe, birive, ku kî çi dikê bira bikê, bira hevalê te bane te kin, bira ew însanê bûnî şeytan bira bane te kin, bira te ji riyê te bixwazin dagerînin, tu ji riyê xwe da megere. Got kê destê xwe avête ber nigî te, bi serê dev û riya te xistî xwarê, careke din bêje Allahu Ekber rawe li ser niga bisekine, di riyê Xwedê de bimeşe, semedê ku tu însanekî ji îmansizlixê xelas bikî bişixule, got înşallah Xweda Ezze we Celle şerefa te bilind bikê. Îro gênc malesef mirine, gêncê ummetê raketine, rawin gelê gênca, rawin li ser niga bisekinin, rawin yardime dewa Rebbê alemê kin, bira Îslam bilind biwê, bira Îslam ezîz biwê, Îslam e ezîz e ama Îslam li ser piştê gênca dikê hîn zêde ezîz biwê ye. Heger em Îslamê bilind nekin se em dikê zelîl biwine. Îslam tim e ezîz e ama li hember ezîzlixî Îslamê ê dikê zelîl biwin em in. Zeman zemanekî kin e va zemane ji me kesî re namînê. Hew hew em carekî em ê binêrin me çavê xwe qurç kir vekir Ezraîl eleyhî selam qapiyê me kuta qapiyê me lêxist. Werin berî ku Ezraîl aleyhîsselam ji me re bûye mîvan, em di riyê Xwedê de bimeşin heya nefesa xwe yê dawî înşellah. Binêrin ê li dora pêxemberê Xwedê jî kom bûnê gî gênc in, werin em jî li dor sunneta pêxemberê Xwedê kom bûn. Yanî vê gotinê mekin, hîro ku Muhammed aleyhîsselam hewiya em ê li dor Muhammed kom biyana, me ê destî xwe bide hev, ama hîro Muhammed tune em li kê li dor kê kom bin. Em li dor xocekî kom diwin, em bi heyatê wî xoceyî ve dinêrin, em ji Îslamê sar diwin. Em li dor şêxekî kom diwin, em bi heyatê wî şêxî ve dinêrin, me'dê me ji Îslamê hev dikevê. Em filên kes ve dinêrin, em ji Îslamê sar diwin. Va gotinana mekin, her kes ji xwe re yaşemîş diwê, win jî ji xwe re yaşemîş diwin. Xweda Ezze ve Celle me li dor Îslamê kom kirin bidê. Sunnetê ve binêrin, Quranê ve binêrin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve binêrin. Ne bi xoca ve binêrin, ne bi şêxa ve binêrin, ne bi kesekî di ve binêrin, ne bi heciya ve binêrin, ne bi sofiya ve binêrin. Me wêjin ma pêş me kî hey, em dikê bi kê ve binêrin rê de bimeşin. Li pêş we Quran hey, li pêş we sunnet hey, bi Quranê ve binêrin, sunnetê ve binêrin, werga rê de bimeşin. Xweda Ezze ve Celle me li dor Quran û sunnetê komkirin bidê, Quran û sunnetê ji gêncê me re bike rehber, bike qaid, bike çavlêker înşellah. Emanete Rebbê alemê win. Waxiru de'wane enil hamdulillahî Rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.